Diyar dema te xweş be. Diyar rastî jî îro em dixwazin bêtir nerîna cotkaran bizanîbin çi dixwazin, derdê wan çi ye, daxwazên wan çi ye. Qene rêveberiyek yan jî berpirsên ku niha li me temaşe bikin bikarîbin vê meseleya han yan jî daxwazên wan bi cî bînin. Kerem bik weşan bateyî. Belê Aras, ji xwe rastî jî îsal sala xêr û bêra têrbaran li ser asta Sûriyê bi giştî û li ser asta Rojavayê Kurdistanê bi taybet baranekî zêde dibariye, xêr û bêr gerek zêde bû. Lê helbet ev hinek biryar derdikevin, hinek kêmasî derdikevin rastî bandorekî neyînî li ser cotkaran dike û ev ê sala bi xêr û bêr rastî bi dilê wa lê sar dike. Wek ku se'ra germiya ji aliyê Hikûmeta demkî ya Şamê ve hatiye sepandin û hatiye tayînkirin, bed ne bi dilê cotkarên Herêma Rojavayê Kurdistanê dibêje ku xesara me tê dernakeve û em tê de dixisirin. Lewra rastî jî niha em li merkeza çandinî ne li bajarê Dêrikê ne. Îro hêjmarek ji cotkaran îro vi derê kom bîne xwe Rojavayê Kurdistanê têya derbas dibe. Ev sala xêr û bêr ya îsal li Rojava hat gerek baran hat. Rastî îsal Xêr û bêr gelek e lê ev biryarê derdikevin, ev kêmasiyê ji aliyê çandinî ve derdikevin, ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve ku se'ra danîn ebed ne bi dilê va cotkaran e. Helbet rastî cotkar gilî û guazinê wan xilas nabin. Îro jî niha hatine vi derê rastî amadekarî xwe dikin, kaxezê xwe qeyd dikin da ku amadekariyên çandinî an jî çinîna îsal bikin. Aras Heger hevkarê me yê kamîrevan Mela Arîkar bibe em dixwazin vi derê peyama cotkaran bigirin cotkar xwedî gilî û gazinê wan bi çi reng ne berê yanî heger tu kerem kî vi derê me got îsal sara xêr û bêr li ser Sûrî giştî Rojavayê Kurdistanê xêr û bêr gerek e. Îsal rastî jî tu ji cih bigire, tu ji genim bigire, tu ji hemû em bêjin amorên çandinî tu bigire îsal xêr û bêr heye. Lê ev biryarê derdikevin, ev kêmasî derdikevin wek ku se'ra genim ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve cotkar bi cem qet vê se'rê qebîl nakin, xesara me tê nabin. Hûn weke cotkarên herêmê peyamê we çi ne îsal di derbarê çandinî de û çi dibêjin? Em bi xêrhatina qenata Ronahî dikin. Em bi ser çava hatîn, em hêviya serkeftinê ji we re dikin. Bi rastî îsal ji baran gelkî baş bî û hêviya me hebî berhemek berhemek taze em biçinin. Lê piştî biryara hikûmeta demkî ji bo Sara genim hinekî gelek zerer li cotkara bî. Me bi sema dolar kiriye, me bi derman bi dolar kiriye, bi kiriya terektora bi dolar e. Kirîna genim bi sorî tedayî gelekî li cotkar dibe. Ve ji ber wê yekê yanî hêviyê me di vê hikûmeta demkîn de neman. Em dibînin gelekî Zerer û tadayê li cotkar hat kirin. Se'ra herî baş ji genim re em dibînin gereke kêmayî 500 dolar bê se'ra tena genim. Yek ton. Yek ton gereke 500 dolar bê ji ber çimku me gelek mesrûf lê kiriye. Me gelek mesrûf lê kiriye wextê ne 500 dolar bê yanî feyda me tê danîne em îdî erdê xwe naçînin. Em xisar xisar li me dibe, em êdî erdê naçînin, em ê dev ji çandiniyê hemiyê berdin. Ev niha li vir çi heye? Gelek felah, cotkar kom bîne. Belê, li vê dirê niha ji me xwestine em hesabekî zîraî çêkin, ji ber em biwerdînin mîrayê genimê xwe. Em niha hatine hesabê benkî, hesabê zîraî çêdikin. Ev ne dor e, bes hesabekî em ê çêkin. Hesabê zîraî çawa tê çêkirin? Çima tê çêkirin? Ev ji ber deqene fatore sibê hikûmeta demkî pera ser vî hesabê ji me re rêke, em perê xwe bi ser vî hesabê stîlan bikin. Gelek spas. Ser serê min, ser çavê min. Ehla û sehlan tu qenata Ronahî. Gelek spas. Belê Aras rastî jî ev yek ji cotkarên herêma Dêrikê rastî jî bi kurt û kurmancî peyamê xwe anî ser ziman dibêje ev se'ra ku hikûmeta demkî ya Şamê danî qet ne bi dilê me pêwîst e herî kêm tona genim îsal bi 500 dolarên Amerîkî bihatiyan kirîn ji cotkaran lê rastî jî ev se'ra hatî dayîn eyn derdora 350 heta 39 sentên Amerîkî li ser kîloya genim e enî derdora 350 dolar heta 400 dolar li ser tona genim hatiye dayîn dibêje ev bed ne bi dilê me û em vê biryarê Qebî nakin. Heger ev biryarên bi vî rengî dewam bike li ser me cotkaran di salê pêş de em ê dev ji çandiniyê berdin û em qedî çandiniyê li herêmên Rojavayê Kurdistanê em naçînin. Piştî sala par rastî jî a rast tedî salekî hişkesalî bû. Hişkesalîgî pir. xurt li ser Rojavayê Kurdistanê dihat. Rastî jî ne zeviyên ne zeviyên bi edûyê be jî tu bigire ne zeviyên seqê tu bigire rastî jî ebed tune bûn û cotkar tê de xisirîn û tê de têk çûn. Hewl didan rastî jî hêviya wan hebû di vê sala niha em tê de derbas dibin, di vê sala ku em tê de vê sala xêrobêr hêvî cotkaran hebû ku xisareta wê ya par jî were ewdandin. Lê evê lê lê evê ser hikûmeta demkî ya Şamê weke cotkar dibêjin her tişt li bin guhê hevdo dan û ti xêra me tê de nehiştin. Niha hatine vê derê li cihê çandiniyê li bajarê Dêrikê ne rastî jî hejmarek mezin ji ji em bêjin felahên herêmê ne, cotkarên herêmê ne wek ku niha ji me re dayî ragandin jî ku hesabên zîraî çêdikin jî hesabê çandiniyê çêdikin da ku beriya vî hesabî amorê xwe bidin hikûmeta demkî a Şamê. Ez dixwazim vê derê jî çend peyama bigirim berêz yanî wî niha li vê derê kom bîne. Yanî weke felah, weke cotkar heger tu pêşa xwe bide kamîrê îsal weke sala par me jî niha anî ser ziman salekî bêxêr bû, salekî hişkesalî bû, ne erdê zevî ne yê seqî tune bû. Îsal salekî bi xêr û bêr bû, hêvîn cotkar re hebû ku xesareta xwe ya par biewdêne. Lê ev sera ku hikûmeta demkî ya Şamê danîn li ser tona genim bi dilê we yan na? Ê bi Xwedê ku ji ber mesela sera dolar û ya Sûrî yanî ser new'en ma baş e bes ku dolar bilind nebe piştî ku em biselimînin wê fetrê de mesela ku dolar gerek bilind bî wê xisar çêbê. Ema dolar wextê heddê wextê ser danîn di wî wextî de dolar Meselen sera wî muheded bî welê bê mişkile nîne yanî wê baş bê yanî new'en ma baş e. Me dixwest hê hê jî bêtir yanî heta çavê me rastî li 50 senta bî. Lê va Ez bawer im 40 sent ser hatiye. Teqrîben e bes niha dolar bilind bûye neziliye dîza. Bi 107 108. Erê wextê hê jî bilind bê xisar bê. Belê sera bi dilê we pêwîst e çawa niha geleka digotin em hêvî ne ku 50 sint ba ku 50 sint ba wê gelekî baş ba wê cotkar bise pê kêfxweş ba. Lê niha 37 sint in xisara we tê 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 yan nayê? Xwedê xisara îsal û par tê nayê. Na zehmet e. Belê gelek spas. Serçav be sağ ol. Belê a rast rastî jî yanî dilê cotkanan ji çandiniyê sar maye mirov dikare bîne ser ziman ev çend sal e rastî jî ev gelek gazinê wa hene her gazinê wan dewam dike ev kêmasiyên ku aliyê em bêjin cihên eleqedar ve girêdayê çandinî ve tên û nexasim îsal jî ev biryara hikûmeta demkî ya Şamê dilê hemû cotkarên ne tenê li bajarê Dêrik yan ji herêma Koçterat û Berav lê li seranserê Rojavayê Kurdistanê dilê cotkaran li çandiniyê sar kiriye û dilê wa pê sar bûye dibêjin ku heger ev biryarê bi vî rengî dewam bike li ser me cotkaran em ê di salê pêşiya me de dev ji çandiniyê berdin em dîti qet çandiniyê kar nakin. Aras xwe ku me behsê kir ku em hêdî hêdî ber bi dema dema çinînê ve diçin li ser asta Rojavayê Kurdistanê. Gelek cihên seyaretên agirkujê wekû seyarên îtfaî jî hatine dayîn wekû bajarê Dêrikê wekû Xana Serê wekû em bêjin Siwîdiyê, Qereçox gelek cih li herêmên herêma bajarê Dêrikê û em bêjin aliyên girêdayî wê ve hatine diyarkirin da ku eya lehza tişt xwedinekekî agir bi zeviyan bikeve ev seyaret ev erebên agirkujê yekser berê xwe bidin cihê wan cihê wan jî hatine diyarkirin û ji gel re hatine parvekirin. Yanî bi giştî rastî a rast mirov behsa çandiniyê bike li bajarê Dêrikê dilê cotkaran ji çandiniyê sar maye. Dibêjin ev sala xêr û bêr me hêvî dikin em em xesareta xwe ya par jî di îsal de biewdinin lê ev ê sera ku hikûmeta demkî a Şamê danî dilê me jê sar kiriye û ti xêr tê de nehişt ne xêra îsal ne xêra par û wê peyamê didin ku heger ev biryar dewam bike em ê dev ji çandiniyê berdin. Belê. Nûçeganê me Diyar Hesam te ji bajarê Dêrikê bi awayekî zindî li gel me hazir bû. Spas ji bo te û ji bona kê van cotkarên gokedeke mezin dikin. Gelek spas.